Tenê guhdariya bêdengiyê dikim. Tenê guhdariya bêdengiyê dikim. Lê di bêdengiyê de çiqas qîr û hewaran dibihîzim kes pê nizane. Bêhna bajarekî ji ber teqîna maye tê bihêla min. Rê û şopên piyên min di nav li xwegerîneke gumanwarî de ye. Dîsa jî di hembêza xwe de hêviyên ber bi serkeftinê de dimeyînim. Bi tev hebûna xwe êş û xemgîniyan li paş xwe dihêlim û ber bi roniyê ve dimeşim. Dimeşim, tevna janê dihûnim ji ber mayînên bêjingê. Di tenûra serfiraziyê de dipejin armancên min. Bi destên qirêj têne hilweşandin ew şûnwarên bi destê terikî hatiye avakirin. Ez ji bo avakirinê, ji bo armancan dimeşim, diçim. Di awirvedanê rojeke nixumandî de ber bi bêhna bihareke deregmayî de diçim. Tîrojên bedenên zingar girtî ji şevên şikestî rizgar dike. Li ber kenê kulîlkên rûgeş, dîlana çirçirkên nûgihaştî, temaşegeha dilê min ê azad ronî dike. Ewqas dûr nemeyzîne, di kûrahiya dîtinên te de bajarên hilweşandî, dîrokên talankirî, mirovên li ber sêdarê dikenin hene. Di reşahiya şevê de ew çavên te dibûn çira, ez li ber şopa şewqa te digeriyam. Ew awirên te ji ber çend fermanan filitîne, wek tîreke ser serî û bêarmanc di nava dilê min de kon vedaye. Tu çûyî, lê bêhna te bela bûye li vî bajarî. Bê te tenêtî wek baraneke şepayî dubare li ser serê min. Lehî ser û bin dike xeyalên min. Bi tenê tî, birçî û bêhnteng im. Dema tu ji vî bajarî çûyî. Di şevbihurkên ji zivistanê mayî xewn û xeyalên dilazad wek çîrokek nîvrê mayî. Li benda biharê me, li hêviya dawiya çîrokê me. Min nizanîbû bihar jî tu yî, dawiya çîroka min jî tu yî. Dilazad Art.